Em wek xwecihiya bajarokê Til Temir ya bi ser Encumana Niştimanî Kurdî li Sûrî vê, em bi vê çalakiyê rabûn ji bo girtiya bi girtiyê va hepsiyê me di binê zindanê PYD'ê de ev siyasî me gi îro ev fetrak dirêj ser wan çûyî û di binê zindana de ne û yanî em jî tişkî gelkî kêm gi em bi wan hew bi vê çalakiya birçîbûnê rabin. Ew di binê hepsa de ne, di zindana de ne, di ezab de ne, di qehrê de ne. Ji bo vî miletiyê em vî tiştê hanê gelkî dûr dibînin û em îstibad dikin ku ev siyasiyê me îro ciyê wan ne heps û zindan e, îro ciyê wan di kolanê kurdî de ne ku bi karê xwe rabin, em di qonaxeke pir ku em hacetî wan in, bi hacetî xebata wan in, alîkariya wan in ku di nav miletê xwe de bin, ku di nav heval û dostê xwe de bin, ku karê xwe yê siyasî bi cî bînin. Ciyê wan wek min got ne hefs û zindan in û yanî vêya tişkî gelkî hindik e ku em ji bo wan têkevin vê birçîbûna hanê fetra sê rojan. Li ser biryara Emîndariya Giştî ya Encumena Niştimanî Kurd îro em jî wek Xwecehiya Til Temir em ketine girava birçîbûnê de. Em ji PYD'ê dixwazin ku van siyasetmedar û qiyadadê partiyên ENKS'ê Mamoste Mihemed Smaîl, Neşat Zaza, Mamoste Salih Geddo, Mamoste Nafe Ebdullah ev kesana ku ji zindanê xwe berdin. Ji ber ku îro rewşa Sûrî bi tevahî û rewşa Kurdistana Sûrî xerab e û şer e, em dixwazin îro PYD'ê ne van kesana bigirin û têxin zan zindanan de. Ev kesana derketibûn pêşwaziya şehîdekî, pêşwaziya şehîdekî pêşmergeyî qehreman Gê ji başûrê Kurdistanê hatibû Kurdistana Sûrî şehîd ketibû hatibû Kurdistana Sûrî de ev kesana girtibûn. Gerek îro PYD'ê van kesana bi van kesana rûnên û îtîfaqiyatê Hewlêrê û Duhokê a ku di bin siya cenabê Serok Berzanî de hatibû îmzakirin binefizînin. Em yek bi yek deng bi yek reng îro em Kurdistana Sûrî dibê em bi pev re xebat bikin. Bi pev re karibin ji miletê Kurd re berevaniyê bikin ku pêşmergê pêşmergê Rojava jî dakevin dibê îro PYD'ê bihêle pêşmergê Rojava dakevin pî bi pî mil bi mil bi PYD'ê re bi YPK'ê re berevaniyê di ber Kurdistana.